Jean Dost romanivîs helbestvan, wergêr û nivîskarekî Kurd e. Ew di 12 Adarê sala 1965 de li bajarê Kobanî hatiye dinyayê. Xwendina xwe heta lîseyê li Kobanî qedandiye. Ji sala 1985 heta 1988 li zanîngeha Helebê Fakulta Zanistê beşê biyolojiyê xwend lê temam nekir. Jean Dost di dehsaliya xwe de dest bi nivîsîna helbestên Erebî kir. Paşê ji 15 salî de qelibî zimanê Kurdî. Çîroka wî ya yekem xewna şewitî sala 1939 de pêşbirka Kurdçeçîroka Kurdî de li Sûriyê xelata yekem stand. Her wiha li Tirkiyeyê jî li ser sehneyê hate lîstin. Ji bilî wê çîrokê, Jean Dost çend çîrokên din jî nivîsandine, wek Mistek Axo ku sala 2007 li Almanyayê bû kurtefîlmek û rûyekî şêrîn û hînin din. Her wiha gelek helbest û lêkolîn bi Erebî û Kurdî di rojname û kovarên cihê de weşandine. Jean Dost di malpera diyarnameyê de di quncika xwe ya bi navê Şebnem de ji 2007 heta 2012 nivîsar dinivîsandin. Jean Dost ji sala 2000 de li Almanyayê dijî û ji adara 2009 de hemwelatiyê Almanyayê ye.